Kek Şerîf ji kerema xwe tu jî ji me re tişkî bibêje ema tu çi ji dilê te tê tu qewl dibêjî, tu beyt dibêjî, tu çi dibêjî tu bi kêfa. Bela. Hevalê Ehmed serçavatî. Sağ ol bê serçav sağ ol. Ez gelekî kêfxweş bûm ku îro li virê me hevû di nas kir. Spas. Kêfxweşiya xwe di me Ji te re diyarî dikim, di riya ola me de dibêje bê me bi nasbûniyê xwe nas kir. Çawa însanek heta xwe nas neke pey pirsa û şopa û tişta jî nakeve. Lewma jî îro ez dibînim tu pey şopa ker ketî ku çawa meriv nasbûniya xwe derxîne ser ziman û diyarî bi xelkê bike. Lewma dibê me bi nasbûniyê xwe xilas xwe nas kir, min ji tirs û xofê xwe xilas kir. Eger însan heta xwe nas neke, baweriya xwe nas neke, xofa Xwedê jî nakeve dilê wî, wê zilmê jî bike, wê xelkê bêşîne, wê malê xelkê jî bixwe. Lê ku însanekî baweriya xwe rast fam bike, Rast şîrove bike baweriya xwe, her bawerî bawer bike di dawiyê de Xwedê dihebînin. Ji ber ku di riya ola me de dibêje, dibêje ev dinya ye bi rengîn e. Ye tijî ol û bawerî mezheb û dîn e, di dawiyê de her kesek bi zimanê xwe Xwedê dihebîne. Heger bi wî zimanê xwe ku tu baş Delal wê baweriya xwe şîrove bikî tu zilmê li ê di nakî ji ber ku tu riya Xwedê tu riya heqiyê nas dikî. Li ca mê çend sebeqa ilim ji ilmê Şîxadî û mêra bêjin gava dema Şîxadî ku ji welatê hatibû surgunkirin Ku êdî ewî jî xwe nas kir, di rêça bav û kalê xwe de, di riya ola xwe de pêşketineke here mezin kir, berê xwe da Lalişa Nûranî û li wê derê dema ku kete Lalişa Nûranî ku deng veda, deng bi dinyayê ket ku şêxê ereba gotin em wî qebûl nakin, Kesek ji me keremdartir, zanetir tine, em ê hene şerê Şîxadî, em ê çend sebeqa ji wî ilmî bêjin, ilmî gelekî dirêj e, lê em ê çend sebeqa bêjin ka gava çûne cengê Şîxadî, ewan û Şîxadî çi ji hev xwest, çi dane hevê. Ji Şîxadî Xudanê keremê Dahar bû el alemê el erebê el ecemê Dahar bû ji beyt el fare Qest kir bû hate hekare Ew sicûde bo ya berodare ya li min hayê. Şîxadî hate lalişe guh mêra ketibû guş guşe ew şahîd bo yo yan dil pê dibû nexweşe ya ya li min hayê. Şîxadî Şamê dihate, şerqiya dikir xebate, mam û rişayan kiribû bi xelate li min hayê. Xelat kiribû mam û reşan, Dabûyê maşên şeşan hewş paş kirbûyan serwerê mêrayan hayan li min hayê. Xebera li nava seyda dihar bû şîxadî şêxekî bi şehîda mêr lalişê yê lê dibûn emrî de ya. Xebera nava ecemê dihar bûye şîxadî şêxekî bi keremê mêr lalşê lê dibûne cemê li min hayê. Xebera nava ecemistanê. Dahar bûye şîxadî şêxekî îmanê Mêr lalişê ye ye pê digirin dîwanê ye ye li min hayê. Hatin şêxê alil xêr e Qamçî mare bor şêr e Li navê şîxadî dikine pirsiyêr e ye ye li min hayê. Hatin şêxê keremdar e, qamçî mare bor şêr e, navê şîxadî dikine pirsiyar e, ye ye ey li min hayê. Hatin şêxê Ebûlqatê, çûne ba şîxadî hikiyatê, goya şîxadî qutmê zemînê hikiyatê ye ye li min hayê. Şîxadî ot kire ferwar e, şêxa moreşan li berekî dikire siwar e, Pêşberî mêra ve bihinar e ye ye li min hayê. Şîxadî goya mamoreşan hil û siwar belberekî, ji van mêra bipirse xeberekê, wan biêwirîn el derekê ye ye li min hayê. Em li vê derê behsa wê dera ku got ka tu wan şêxê ku hatin xeberekê ji wan bipirse û wan li derekê biêwirîne. Şîxadî dema ku ew şêxê ereba ku êdî ketine geliyê Lalişê li Şîxadî dahil bû ku mêr ketine geliyê Lalişê Gote Mamereşan ku li berekî siwarê û qamçiyekê jî bide destê xwe û here geliyê Lalişê û li wê derê cot bike. Mamereşan li kevirekî siwar bû û qamçiyê destê wî jî mar çû geliyê Lalişê li wê derê em bêjin li biniya Lalişê deştek heye. Mamereşan du kevir danîne ber hevê û yek jî xiste nîvî Û kulavê xwe danî li wê derê, xwe dirêj kir nav kulavê xwe de raza û cotê Mamereşan ji xwe berê çû. Mamereşan latek cotê xwe kir, latek hê mayî, şêxê ereba hatin dîna xwe danê hinek kevir ye li wê derê dane ber hevê, kevir cot dikin û xwe yê cotkarî di nava kulavê xwe de î razayî, ew cotê wî bi sir û keremeta diçotê. Olehî ku hebe tinebe, ev sir û keremetê li vê derê û ev zilam bawerîbike şîxa diye. Em ê here ba wî ka em bipirsin ev kî ye û çawa bi vî şikilî bi van kevira cot tê kirin. Çûn Mama Reşan hate pêşiya wan got hûn bi xêr hatin, xeberdan virdewir de. Got hûn çi kur tên, hûn kî ne, hûn ê hene kurê? Got welleh em şêxê ereba ne, em gihîştine hev û dinê, Seyîd Hemedê Kibîrî serwerê me teva ye û Xwedê mesa kiriye, Şîxadî keremdar e, hatiye Lalişê, Xwedê em ê hene şerê Şîxadî. Mame Reşan got, Şîxadî sir û keremetê wî gelek in, hûn jiya min bikin û naçin. Heke ku hûn zaf israr bikin ku hûn hene şerê Şîxadî, ez ê pirsekê ji we bikim an jî em ê bi şertekî bileyzin ez û we ku şertê we li ê min ket hûn karin hene ba Şîxadî û şertê we li ê min neket heke hûn hene dîwana Şîxadî bawer ke ê we bişewtîne. Û dibêje ka şertê we çi ye ê te çi ye? Mamereşan got, Cotê min û gayê min û erdê min cot kirî, îva li vî alî û erdê necotkirî jî li vî alî mayê. Kî ji me sê cara vî cotî ga, erdê cotkirî sê cara bive ciyê erdê necotkirî, erdê necotkirî sê cara bîne vî alî, şertê wî li ê wî ket. û bera. Serwerê her çilşêxî Seyîd Hemedê Kibîrî ye, ew jî camêr xwe keremdar hesab dike ku ji wî welatî tev gihîştine hevê serwerê tevaye ku û nimîvan in kerem ke dewam ke ka tê karî bî cot û ga û erdê rakirî bivî cihê ên rakirî. Seyid Ehmedê Kibîrî diha ji Xwedê kir ka çi diha kir. Got vî cotê rakirî, erdê rakirî û cot û ga û teva bivî cihê erdê ne rakirî û tê jî bînî wir. Erd rabû bi carekê ew erd rabû çî cihê ê ne rakirî û erdê ne rakirî jî hate cihê wî. Cara di dûa Seyid Ehmedê Kibîrî diha kir cot û erd ji cihê xwe nelipitî. Cara sisiya diha kir dîsa ji cihê xwe nelipitî. Sê carê xwe got diha kir carekê ew cot û erd ji cihê xwe çû carekê bir û anî. Carek tenê çû. Carek sê cara diha kir di nava wî sê carê de wê careke tenê erd bir û anî. Êdî got dora Mamereşan e, Mamereşan jî Pîr Mamoreşan e. Pîrantî ye, ew jî pîrantî ye. Mamereşan ew jî hawara xwe giyande sirra ku ketiye bedena Şîxadî û ew sirra ji ezman hatiye kete bedena wî, ew jî hawara xwe giyande wê sirrê û Xwedê û Emîn Cibrahîl. Mamoreşan her careke diha kir ew cot û ew erdê rakirî, bire ciyê erdê ne rakirî, erdê ne rakirî anî ciyê wî. Sê cara Mamoreşan diha kir, her sê cara keremetê Mamoreşan ew cot û ew erd bir û anî. Mamoreşan gote wan got şertê min ê weket heger ku hûn jiya min bikin Hûn naçine cengê Şîxadî, hûn ê vegerin. Fikirî fikirî got Xwedê em hatine em ê hene cengê Şîxadî. Got me carekî biriye. Em ê got me carekê biriye em ê herin. Pêşa Şîxadî dengê xwe li Mamereşan kir. Got ya Mamereşan herey tê buxd bêbuxd û kerb û kîn bî. Û min sir û keremet dane te, wan sir û keremeta ne bi kîn û xerez li hemberî wan şêxa pêk bînî. Gereke tê bî kerb û kîn û xerez bî. Tu di heqiya Xwedê de bi kar bînî. Îca gava ev çûne sira ba Şêxadî, Seyîd Hemedê Kibîrî bê Seyîd Hemedê Kibîrî deng dike ji mêje, dibê ya Şêxadî me avek divê ji pêşe, dê em pê bigirin destan û nimêje li min hayê. Seyîd Hemedê Kibîrî û hevalê xwe Dema ku ji alê Besrayê ketine rê, Seyid Ehmedê Kibîrî zilamekî gelekî bi aqil bû. Tizbiyê xwe û gopalê xwe li ser birka Kabetilê danîn. Got me hene cengê Şîxadî, eger ku Şîxadî î keremdar be, ez ê van tizbî û gopalê xwe Şîxadî bixwazim. Lê heger Şîxadî sêrbaz be, Şîxadî nikare vê tizbiyê min û gopalê min ji birka Kabetilê bîne Lalşa Nûranî. Ewî gava ku av jê xwast, bê Şîxadî deng dike bineyne, dibê Seyd Hemedo destmêja me ye ji mêjîne, me te hewce bi avê nîne, ye, ye, li min hayê. Ewî gotê got destnimêja me paqijiya me ye ji dilê me ye. Paqijiya ku em xwe paqij kin, em ê ne destê xwe paqij kin, em ê dilê xwe paqij kin û em ê îbadeta xwe bikin. Heger tu destê xwe paqij kî û dilê te yî gemarî be, îbadeta te li ba Xwedê ji xwe qes qebûl nabe. Vêca Seyid Ehmedê Kibîrî ewî av jî jê re anî û tizbî wekasê wî jî anî berdane balê. Ev camêreke bi warke min eşî me ye. Tizbiyê wî jî anî û qebûl jî kir ku Şîxadî keremdar e. Vêca ilmî gelekî dirêj e em bêjin zêde çênabe. Hevalê Ahmet ser çava hatî. Gelekî kêfxweş bûn naskirina te. Em hêvî dikin demê pêş lê ji dîsa me bînin. Hêvî dikim Em ê têra xwe vedegişkin.